Dema xweş bê temaşevanê hêja û delal. Bi rastî jî gundê Til Hebeşê em jî me xwest em bibin mêvanê gundê Til Hebeşê. De ka werin em jî me re derbas bên, em meyzên ka rewşa dayikê me di vî gundî de çawa ye, dayikê me çi kar di vî gundî de kirine û ji xwe gund jî girêdayî navçeya Amûdê ye. De ka werin em bibine mêvanê gund û em derbasî cem dayikê xwe bin. Yadê merheba. Ahla wsahla serçava walla sax be. Yadê em karin heme navê te nas bikin? Navê min Sebah. Ser çavê min ya li Sebah. Çavê te neyîş sax be. Em dixwazin heme nas bikin ya dê Sebah ji ku ye, çi kar kiriye? Xwedê ez Amûdê me. Li vîn gundî min karê pez dikir. Me pez didot û me penêr çêdikir û me bi qela piya av dikişand me dayê dê. Û em diçûn pûş, em diçûn kayê, em diçûn qirşka, ê pembo. Me çû eşêfa pembo dikir, me tanî ji xwe dikirin bi elîf berê. Û ji em diçûn beriyê buharî. Du mehan sê mehan em beriyê diman. Piştî wê em bi rê diketin 10 roja, 15 roja em bi rê diman. Şevê em cîkî bûn. Em wilo seyah bûn. Şevê em cîkî bûn. Û bi Xwedê me kulekê xwe dor me ji xwe dikir penîr. Û me dişand beled. Me canan rûn çê dikir ji ka ereb ji me dikilanî. Meş nekilayî. Nika min hej na min nekilanî na. A ereb ji me dikila. Li mekînê dixist mekîna min hebû min lê dixist û min dibir cem wê ji me dikila. Erê welleh. Çima te xwe neeliman? Ê min xwe nedieliman. Na welleh min xwe nedieliman. Min got ev kar beraz dekim e. Û Xwedê ev bû ma çi bikin. Yanî te got em nedisekinîn li cihekê. Yanî û li pey çêriyê dimeşîn. Çêrî li ku be? Pez re em dimeşiyan. Ji du welê em dimeşiyan heya vê dekê. War bi war em dimeşiyan. Em li ku biba şev em li wê şevê li wir diman. Em li wir diman e erê welleh. Û me xwarina xwe birsîka seyarê çêdikir. Ma çi hal bû? Ev kengî bû ya dê ev zû be ya çend sal Erê welleh çend sal çêbû 15 sal jî bêtir e 20 sal 15 sal çêbû e. Û em li wê dekê bûn û ji ber re me dam hatin vê dem cihê bûn ji wan. Yanî tu ji na malê E ez na malê de bûm heya niha. Ev neh deh salê me em derketin em hatin vê Yanî di na dekê. malê de te ev kar kir. E min di na malê de ev kar giş kir. Û çima berra we dan yanî? Berra me dan. Zarê tî berra me dan got bes. E e em qa kar ji wan kir û berra me dan. Û ji em hatin me ji xwe re ev xanî kirî em tê de ne. Xwedê de 20 kulek dan me. Min li vir jî xwedî dikirin. Û jê û pê min nema karî. Ez nexweş ketim min nema karî. Min firotin. Min nema karî bû. Û bi Xwedê em hewşa rêj dikin, ev karê me ev e. Em ji xwe dirin ba cîrana, em ji xwe derdikevin. Em dirin mala keçika xwe, dirin mala keçika xwe yî din. Ê wela karê me ev ma ez çi rokim? Ya dê em vegerine gund. Ma tu jî li gund dirûnê, gundê Tilhebeşê. Ya dê em pirsa xwe gundê Tilhebeşê çend eşîrê wê ne, çend eşîr tê de bi cih bûne? Çend eşîrê wela hew yek gabaran e. Gabara û mala Muxtar jî ew jî ma ew jî gabarî ne. Hemî gabaran. Hemî gabar in. Ka eşîrê jî di gund de Na na hemî gabaran in. Ya dê ji xwe dibê navê vî gundî Tilhebeşê. Tilhebeşê. Em karibin heme tiştê hûn ser gund zanibin çima navê bû Tilhebeşê. Ê niza ez nizanim ev ya ez nehatim wî wextê. Ez jî ez hatim cem bavê wan navê Tilhebeşê bû. Wan dibê Ferensa li vir bû niza çi li vir bû ew dibêjin. Hatibûn vir ja qey çûnî ja bi navê bû Tilhebeşê. Erê welleh. Yanî te got çûne cem cîranê xwe. Civatê we îro bi çi rengî derbas dibên û çi? Xwedê civatê me tune ez û pîrekek in. Yek va tişt bideyê û yek jî eva hûn çûn mala wê carna dirin ba wê. Em her du tenê ne. Qala çi dikin di wê civatê de? Xwedê ma em qala çi dikin? Em qala hevala dikin û em qala berzaniya dikin û em qala vê mişkilê dikin û em qala çi dikin? Aha ev e. Ev yek di hepsa de ma çi bi serê wan hat? Em ji xwe qala wir dikin. E. Yanî hûn behsa Sûrî dikin. Em behsa Sûrî dikin. E. Erê welleh. Ya dê ji xwe te behs kir. Em jî karibin pirsa xwe lê zêde kin. Ji bo zarokê Sûrî. E. Zarokê Rojava, zarokê Sûrî hemû zarokê Rojava jî ê Sûrî ne. Berê wela giş ê me ne. Berê wela giş zarokê me ne. Ev hepsê ku hatî berdan, ev qa mecazirê di va hepsa de çêbûyî. Tu çilo tu çi ji bo wî wa dibêjî ev kesê ku zilm kirî. Erê me got ev zilma li wan kir, me got qey Yahûdî bûn li wan kirî. Tiştê davêtin mengenê hûr dikirin û ava sîtê berra ser wan dida. Ma wilo, ma qey ne însan bû. Îja çi diçû camiyê li mêj dikir. Wela însanetî wilo nake. Em ji xwe re qala wilo dikim Xwedê. Hûn zêde di siyasetê de neçin. Na. Hûn ê tê de hûn davin siyasetê de. Erê na yanî min got ji xwe qala vî wî dikin ha em qala tişkî de nakin. Em divê ev alim giş kuştin û wilo ew jî zarokê me ne ma ne zarokê me ne. Giş zarokê me ne. Ew jî zarokê dayikê xwe ne. Erê wele e. Ew jî li ca xwe û bavê xwe ne. Çilo me ne zarokê xwe hez dikin xer jî zarokê xwe hez dikin. Herdê ji min re bêje tu ya bo tenê di vê malê de ne. Ez û ya û lawikekî te jî heye. Rojane ya bo çi karî alî te dike? Xwedê karekî alî min nake. Ew li ser kursiya xwe rûniştiye. Tişkî alî min nake. Alî te nake? Na welleh alî min nake. Wexta tu xwarinê tênî xênî alî te nake? Na îja alî min ke ez ê her rûnê ez ê deynim ser sifrê û bînim deynim ber wî wê bixwe. Wexta hûn dixwin alî te narajî na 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 bere cara rajî min sifiya xwe tîne ez jî alî te cara rajî sifiya xwe tîne medbexê ji min re. Yani nikarim nigê min dê şin erê zema karim. Xwedê qewetê bidê te. Sax be. Xwedê lawkê min ji tê dixwin dirri û ji ez û wî jî dixwin. Weş çayê çê dikim. Hewa min gora îşê tavê ser têrê aha ev in. Ma karê me çi ev in. Yani hûn hevdû dikemilê ne. Ê ma çilo bikin erê wele. Ê carekê tu jî di mitbexê de xwe Xwe hema wilo hinekî mijûl bike, wê ya bo rajê sifrê hemûyî ji te re êne. Erê welleh. Lê me ez qîmîş wî nakim. Wê çilo ra sifriyê bîne. Mezê ne. Ma tu sûcê te ya. Erê ha. Ez jê tînim. Erê. Heya ez karim ez ê bînim. Gozdema karim ew ê ji xwe re bîne. Xwedê qewetê bidê te. Sax bi Xwedê malê te lo. Ya dê te got 20 pez dane me wexta em ji mela tî xwe veqeteha. 20 kulek dan me. Dane. Bi Xwedê ez bibûm lawkê min jî hîn cem bû. Diçû ber. Êla û cihê bû çû Amûdê jin aniyê mezin çû Amûdê. Ê sal kê dua cem mam nema karî û xwedî bikiraya. Min rabû dev jê berda. Te ew jî terika. E min ew jî terika. Min firotin. Erê bi xwedî. Û ya bo jî sifrê pey te de carna tênê min. Ya bo diri ser sehera xwe dişixule. Nexwin hem heqî nexwin. E e. Dirajê sifrê pey te de. E e carna ez dirim ez dê vat dor te xwar tê wan ji bîzim firayê xwe bişom wenî ji min re xwe û tişkî de naxwe. Yani te bernamcê xwe ya bo çê kiriya. Erê welleh. Erê. E. Wexta tu kutilka çê dikê ya bo alî te nake? Na xwe dest kutilka nizanim çêkim. Nema karim. Hevala Ya dê xwarinê çi jî ya bo re çê dikê? Goşt û birincî. Va tu dibêje ez gelek tiştan nizanim. Ez xwe naelimênim. Me kutil çê dikirin, me şamborek çê dikirin, me iroq çê dikirin, me hemû tişt çê dikirin bes ana ez nema karim. Tu nema karî yanî dizanî tu nema karî. Na ez nema karim. E. Tebî bi ecebin hem bêjine ya bo ka kutilka jî ya dêr çêka. E. Tê qebûl kê? Wê kî bê çêke kes nayê. Goya bo ji te re çêkê tê qebûl kê? E. Na çê nake nizane. Cara keçika tiyê min ji me re çê dike wala ez dibim ba wê ew keçika min li cem wan çê dikin ji me re. Wextê dizanin ji wan re bêje bê halo bikin halo bikin wê çê bikin. Ew zanin ew zanin çê dikin e. Xwedê ana zemanê verê wî goşt û birinc û tawe û tirşik û birinc û mirinc û hev tiştana çêbûn. Em nema karin çêkin. E erê wala. Ya dest kêfxweş bû. Gotinê te xweş. Bixwazê tiştekî dilê zêdekê bêje. Ka na Xwedê tiştek min nema. Go ya bo te aciz kê em ser te qebûl nakin ha. Na wala ya bo min aciz nakin. Û tu jî ya bo aciz neke. Na na ez jî aciz nakim. Tu jî ya bo aciz neke. Na na. Em tenê ne ser te ta. Ji bo ya bo jî. Erê wala. Hûn her du bi hevdû re. Hûn jiyaneke xweş bi hevdû re derbas kin. Sax bi Xwedê manê te sax. Te îsal çi ji xwe re çêkiriye? Di malê de ji bo îmûne te çi çêkiriye? Min Xwedê min penêr kirrî. Bamî min kirrîn min eşkirin ji xwe re. Min vekdû ji xwe re çêkir. Ev bûn hew. Yanî te hesabê xwe ya bo kiriye. Erê wele e la Wa bike qetre mîzê biçûk de ji bo ya bo karibê li pey te bênê. Erê erê e. Erê. Xweyî tu her hevê ya dê. Sax bi. Xwedê Teala qewetê hê jî bidê te. Sax bi Xwedê Me jî henek jî ji xwe re kirin. Hinekî em bi Ser ya bo de jî, bas ya bo jî Xwedê Teala wî ser serê zarokî xurt neke. Heke di dawiyê de bixwaze çi bêje ya dê silavê xwe ji kêr bişiyêne kerem ke ya dê. Silavê xwe ji kêr bişînim. Hema tu ji kêr bişiyêne. Kesî min ji derve tune ye ez bişînim. Ji ê rojava re bişiyêne. Ê ma ê rojava ez nas nakim. Dayikê me yî şehîd, gerîla, YPG, YPJ. Silavê min wan bişabe. Silavê min bişabe. Li dayika bû, li van xorta bû, li van qîza bû bişabe. Gelek spas ya dê. Em dibêjin malî ava. Xwedê Teala emrê te dirêj bike. Xwedê Teala te ser serê kufletê te jî qut neke. Sax bi Xwedê malî bi te de. Sax. Edê merheba. Hele hele wisa Çawa yî? Baş im sağ ol. Edê em karin navê te nas kirin ji nêzî. Navê min Necah. Wey ser çavê me Edê. Sağ ol. Edê hema em zanibê yanî Edê Necah çi kar di vî gundî de kiriya. Beriyan hate çi kar kiribê dikaribê ji temaşevana re bêne. Wala karê me pez bû me pez pezê xwe em xwedî dikin û gava berî sewrê em diçûn beriyê bes ana ji sewrê de em nema derdikevin. Em li. Ya dê hema em bi rastî jî li gundê Tilhebeşê yanî bi çend dayike dîr jî me sohbet girt hemî jî dibê em çûne ser kona bana beriyê yanî. Yê we bi çi şêwazî bû hûn dikaribê ji xwe vênakê bigirî tu bi destê xwe hewlo bigirî ji bona Hewlo bi ser xwe dibin. Em karibin nas kin yanî wexta ûn diçûn ya we çawa bû? Dayikna digot em bi rê de gelkî diman dayikna jî got em li wir dirazan ya we çawa bû yanî? Em giş em gund giş bi hev re diçûn. Em giş weke em bi hev re diçûn. Ya dê we çi kar li wê derê dikir? Me me çi dikir? Me pezê xwe didot û me penêrê xwe çê dikir ya me dikila ya me dikir penêr. Yanî te li wê dê dikeyand jî yanî? We çawa dikeyand yanî? Penêr. Şîr. Wexta we dikire mast yanî we dikeyand we dikire dew yanî. Me. We li meşkê dida mekîne bû. Mekîne bû û me meşkê dikira. Ana em dikirên xesale ne. Niha bûne xesale. Ya dê ferqa xesalê û meşkê çiqasî heye? Ê xesale rehetî ye. Erê. Meşk me dikila piyê me dêşiya. Erê. Xesale. Yani ya meşkê temayê nakê çawa bû ke ya temayê xweştir bû ekîda. Wala ê cana jê meşk jê tam jê dihat. Xesale xweştir e. Yani xesale rehetî ya. Rehetî û paqij e. Belê. Em ya dê maykê hinekî bi ser xwe de hewlo bibe. Ya dê ji xwe panîr gelek dibêjin em panîr çêdikin. Panîr carna xweya wê kêm e, hemû xwe ji panîr re neqenc e. Yan jî xweya wê kêm û zêde wextê di kelandina wê de yan jî di soravkire wexta sûravkê diberdine ser. Wê xwe çawa çêdikir ya dê? Penîr gava ewila ku mero hûr bike û tu baş xwê neke yanî dûr tu çiqasî jî xwê zêde têxê jî penêr xera dibe. Divê ewilî baş hewlo di nav xwê didin heya xwê dixwe baş û ji em dûrekê dikelînin û sûrafka xwe çê dikin bera ser. Ew ji bo firşikkirina wê çawa ye? We heb îstîmal dikirin yan jî firşik bû çawa? Na derman me derman dikirî ana vay îsal çend sal em derman êm ji Kurdistanê ji min re tê ya ji Tirkî tê ê penîr. Yanî hineka heb jî îstîmal dikirin hineka firşik jî. Erê heb jî hen ê berê firşik çê dikirin ê min me çê nekirî. Ew firşikê wê nake yanî te got me çê nekiriye ê berê. Dayikê we ji we re negotin ew firşik yanî çawa bû? Hinekî behsa firşik jî ji me re bike. Yanî bê derman û bê heb bû. Erê ew ew berxikê biçûçik nedimirin. Ew firşikê wan ew çîka wan hinek mast û xwê dixistênê û ew ya dibû pê penêr çêdikirin. Yanî dibû firşik ji penêr re. We nanê xwe çawa çêdikir? Li ku? Li ser bana yanî ser wexta hûn diçûn. Te got gund bi dû re diçûn ji bo yê peza. Me ya me li sêlê dixist ya me ji xwe re tenûrek çê dikir me lê dixist. Tu çi qasî li wê derê dimayî? Wala meh û nîvek bû zêdî meh û nîv kêm dima. Yanî hûn li wê derê timametî diman û piştre hûn dihatin. Heya tu dî zad dihatin çinîn em dihatin. Belê. Wekî tirê zarokê wê piçûk ew jî bi we re bûn yan jî Erê zarokê me me re bûn bes ê medresê li vir diman nedihat. Yanî we mal dikire du qisim. Hin li vir diman hin jî bi we re dihat. Erê. Ya dê xwarina we yî bi qedir li wê derê çi bû? Te dît te got timî panîr û meşîr û mekîne nebû me dew jî dikeyan. Yanî hûn dileheqîn çilo xwarina xwe li wê derê çê dikir? Xwarina we yî bi qedir çi bû li wê derê? Ez dihat me didot wekî din betal bûn me xwarina xwe çê dikir û Em diman heyî ya êvarî carî pez dihat. Ew xwarin çi bû ya dê? Û dey cama çi ba ya. Heme aşîtî, timî aşîtî jî û miletê me yê pêkhatiyê ê pêkhatî ji xwe pêkhatiyê ereb jî di nav we de hebûn, nebûn? Erê ma em diçûn ba wan cem Ew jî li cem we bûn yanî. Yanî xwarina we û wanakê dişibiha hevdu ya we ji ya we cuda bû, çawa bû? Na a me ne wek a wan bû. Erê em dixwazin di heme behsaya xwe jî bike yanî. Xwarina wan. Neket serê me awa. Erê xwarina we jî ew tiştê we neke cudayî ê me ne. Bes ê me xwarina me yî bi navdar li bin wir, bin wî konî. Yanî we çi wextê mêvanê we dihatin, we çi diqediman? Gava ku seyarê me heban em diçûn beled me ji xwe re xwarin tanî me çi ba me tanî. Belê. Ya din ha dibêjin rûnê hir, rûnê malê, hind bê rûnê erebî. Em zanibin ev rûn navê wî rûnî li cem we çi ye? Cem dayikê me yê xirbî. Yanî milê Amûdê hemî xirbî ne ne? Û navê rûn çi navî rûn dikin? Hind dibêjin yê erebî ye, hind dibêjin ê malê ye û hind dibêjine rûnê malê çi? Em dê rûnê hir. Rûnê hir. Erê. We rûnê xwe çilo dihiland yadê? Gava gava em çê dikin. Erê. Kelîn. Me rûnê xwe dikelan heya zelal dibû me datanî. Belê. Pêşî nîvişk bû? A. We çi de dihiland yadê we dikire çi de? Gava me dihiland. Erê. Piştî diheland û dicemidî we çi de dihiland ji bo mûnetê malê we rûnê xwe jî çawa dihiland? Me em dikin hîz de. Hîz de. A. Niha di roja me ya îro di ew rûn maye li cem wan. Yanî hûn hê jî wî rûnî bi kar tênin. A. Niha îro jî di hîz de yan jî we berî wî rûnî da devereke weka meşk, mekîne yanî ew niha rûn di hîz de tê hilandin di nav malê we de li vê derê. Erê we çiqas tê dimînin jî tişt pê nayê Niha hê hîz hûn bi kar tênin. A. Ana li cem me heye. Erê. Ya de ji xeynî rûn niha ji bo demsalê yanî niha ji bo zivistanê. We îsal hazirtiya çi kiriye ji bo metbexa xwe, ji bo mûnetê xwe yî demsalê? We çi çêkir îsal? Em penêr çêdikin, em miraba çêkirî, mekdûs me çêkirî, ma ev tiştan anikişin. We hemû ser destê xwe ji malê xwe? Em em çêdikin. Bi rastî jî niha wextê em hatine gund yanî piraniyê xwe yanî pez li cem wan e, kulek in, şînatî weke bexçe, şînatî di hewşê xwe de. We. Êk hewşê wan hebe tê çê dikin ê tune be. Yanî tiştê we hemû kiryariya Em dikirin. û berhemê destê we ye û ê pez hûn difiroşin û hûn va jî dine bi şînatî hûn tên negund. A. Ya dê tu cîranê xwe yî di vî gundî de. Yanî te got em diçûne ser bana, li wê derê mih û nîvekê hûn diman, zarokê te wexta li vir bûn, wexta diçûne mektebê. Medresê yanî. Ew cîranê te li we xwedî derdiketin yan jî zarokê te çawa bi rê ve heta ku mezin jî bûn? Xwehek wan mezin li malê dima li cem wan dima. Belê. Niha di roja me ya îro de ew tişt yanî te got te got rûnê xwe hê jî bi kar tênin. Rûnê rûnê erebî ê malê hûn jî dibêjin rûnê dîtirê ev hûn bi nav dikin. Niha li vî gundî wexta em dibêjin Dayîk pez xwedî dike. Zarokê wan vî rûnî bo re dixwin yan ew jî dibê bila zeyt be yan bila rûnê dî be yan çawa? Na zarokê me naxwin. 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 Ha. Hûn başqe dixwin ew jî başqe. Erê. Em li xwarinê dikin naxwin. Wilo em datînin naxwin. Belê. Ya dê nizanim timî ez pirsê xwe dikim ya dê jî hinekî wilo deng yanî tu dibêjî Cîranê we. Niha di roja me ya îro de civata te û cîranê te yî di gund de. Hûn çawa yanî ev civat çawa bi rê ve diçê? Hûn derdikevin cem hevdu, yeko yeko hûn hevdu ziyaret dikin yan jî hûn li ber dîwarekî hûn digihine hevdu ev civata we yî di vî gundî de çawa derbas dibe? Na em em keş me dernakevin em ti carî li hevdu rûnanîn. Cîranî heva kêm carna em ez wilo cîranên me hene ez dirim ba wan yan em wilo li hev rûnanîm ji derve li ber dîwar em rûnanîm. Cîraneke we nexweş bê hûn naçin ser kî lê naxin? Berê çand e. Hûn çend dayik bi hevdu re çin heta hûn ziyaretayê dayikê bikin? Yanî cîraneke we nexweş bê li erdê bê. Niha em hatin dayikek têşiha nexweş bû. Hûn çend dayik bi hevdu re çine serdana wê dayikê? Wala em cîranê hevdu me em yek di do bin siye bin em hev re dirin. Dibêjin dibê dema yek nexweş bê wexta ku ziyareta wan nake çiqa gelek jî bin wexta tên yanî bêhna wan nake fere dibê hem nexweşî jî ser wa sivik dibê. Ya dê ji xwe ez nizanim çî dî li pirsa xwe zêde bikim. Heke di dawiyê de tu bixwazî xatirê xwe bixwazî ji temaşevana silavê xwe ji kî re bişiyênê kerem ke. Silavê xwe ji kê re bişînim ji xwe bişînim. Gelek spas yadê. Nava xêr û xweşiyê de. Malî. Ava? Ser çava hele. Çawî tu baş? Sağ ol baş. Tu çawa yî? Wey tu sax bê gelek spas. Ev jî ji xwe bel cem te bê. Em karin navê te heme ji nêz ve nas bikin. Navê min Hindirî Mihemed e. Wey ser çavên ser serê Ji gundê Tilhebeşiyê min. Ehla sehla. Em karin hê jî Hindirîn nas bikin. Hindirîn kî ye, ji ku ye, çi kar kiriye? Tu bêne ser ziman. Erê bi xwedê me ev karê pez me kiriye. Karê heywana jê pê me karkî din nekirî. Em berê çûn medresê. Erê. Heta sefê çiqasî te Heya sefê niha me xwend. Erê. Û me jî û pê me derxistin me karê heywana li cemala bavê xwe jî kir. Û me li cemala xezûrê xwe jî kir. Te got medrese yanî em me jê derxistin. Yanî hin hene dibêjin eşîr bandora xwe li dayika dikin, wexta yek keç bi yek herê dibistanê. Eşîr rê li pêşiya wa digirin yan jî malbat yan jî derfetê malbatê ê di milê aborî de ne zêde ne. Yê te çawa te ji medresê qeran? Ez ji medresê derketim ne wan serxistim. Sefa niha ez çûme seqitî ew rabû ca min dev ji medresê qeriya. Uca min mala bavê xwe li karê pez kir. Weke çi yanî we kar li malê we ev pez xwedî dikir yan jî hûn çûne kona çawa bû? Me li malê ziftanî û payîzî û havînî me li vir xwedî dikir. Hersî mehê buharî em diçûn beriyê, beriya dirû. Hinda Mergeda, Şedadê, me li wir sê mehê xwe li wir dikirin. Jê û pê ve em çûn çayê bi Ezîzê salna. Dikarî ji me re behs ke yanî wexta we karê xwe dikir we li Mergeda, li Şedadê, Çiyayê Evdilezîz zor zehmetiyê te çi bûn? Tu tenê bûyî yan jî dayik bi te re bûn? Kî bû bi te re? Ewilî ez û ez bi mala bavê xwe re diçûm, ez û ca xwe bûm. Em diçûn sarîcê avê disekinîn, sarîca mala me dikan bû. Me av jê dikişand bi piya. Me tanî ji bo hundir û malê. Me pezê xwe li ser av dida. Me papor vê dixist, me xwarin çê dikirin. Me luksê xwe vê dixistin êvarî. Ji bo rihnî bi bin çandira. Em çandira de bûn. Û me pezê xwe didot, didana. Me sibaha jî didot, me danê esir jî didot. Me şîrê xwe dikir penêr, me dişand Belet, Qamişlo, Hesekê, Dêrê. Penêrê me saet didoyê bi şev seyarê lê dixist got ban dikir got kam bibin. Em radibûn dido ca me penêrê xwe dikir seyarê di. Tu tenê bû yan jî dayik? Ez û ca xwe bû. Tu ca ke xwe. Ez û ca xwe bûn. Û bavê min bû û apekî min bû, pîrekayî min bû, mezinê me bû. Ew jî bi me re bû û dilawkî bi me re bû. Wekî dîtirê wexta we dişiyand û dihat yanî we çilo ev şîr yanî diqetiha nediqetiha te dî hingî wextê ser kona kehrebe jî nebûn ez dibêjim. We çilo dihişt ev şîr neqetî heta diçû wê derê bi saxlemî diçû yanî. Me dikir sîtla de. Me şîrê xwe didot û me heyvan dikir, me di sîtlê de heyvan dikir. Me penêrê xwe vala dikir parzûna. Û jê û pê me dikir sîtla saet didoyê bi şev. Ê danê sibê û êvarî. Ê danê êvarî teb'an nerm bû, me dikir binê sîtlê de. Ji bo ê danê sibê tê kev ser işk bibe heya bigihî cihê xwe. Dinya jî havîn bû. Dinya buhar bû. Buhar bû. Meha adarê û nîsanê û eyarê ev gişî em çola bû. Erê biharê jî carna dinya germ e. Dixemirî. Ji ber wilo wexta dixemirê yanî min behs kir. Ê wela ew carna dixemirî jî me dişand. Dihat bi serê me diteqiya digot penêrê we tirş bûye. Tanî me parzûnkê xwe dişûştin, me li avê dixistin, me dalidiqand bi sabûna xar me dişûtin. Wekî dîtirê êvara çilo wensa xwe biçitanî te û dayika xwe? Em diçûn civata. Erê. Civatê we jî her yekî çûyî ser kona? Her konek û li derkê bû. Konê mala Xezûrê min bû, di bin mala Metka me. Erê. Û konê bavê Lîna bû. Ca Lîna jî bi me re bû. Ew jî dihat me civata xwe li ya li cem me çêdikirin a pîreka li cem me li bin çandirê çêdikirin û zilam diçûn bin konê mala apê min mala bavê zilam min. Civatê we çawa bû? Ekîd ew jî kar we di wê civatê de kar jî hebû. Me kar jî yanî êvara. Me penêrê xwe di ber dixistê, me şîva xwe çêdikir, me ji xwe re çayê çêdikir, me fanosê xwe fanos piştî me luksê xwe vedimira me fanos vêdixistin. Ji bo bin çandirê wextê raketinê. Em ji xwe dadigirt ev civatê me. Ev ji hazirtiyê roja sibihê we dikir. Ev bûn civatê me. Ê dibêjin Çiyayê Evdilezîzê yan jî Şedadê yan jî gundê dî ê te gotî. Êvara digotin heywana êrîş dikir, êrîşî wa dera dikir. Ev heywan ji xeynî peza wan e. Erê, Tê erê. tiştê dîtirê jî. Gur Tiştine wilo we dîtin, we nedîtin. Me nedîtin. Êrîşî me li çav ezê êrîşî heywanê me dikir. Gur. Heywanê me dikuştin jî. Belê. Hûn pê dihisiyan yanî. E pê dihisiyan digot va heywanek me çûyê pê dihisiyan. Belê. Yanî we nedît yanî ev bes tenê êrîş Me dikir? nedît zilama dît ê li ber pes didîtin. Belê. Weke jinekê yanî li wê dê wexta we ev kar dikir û li wê beriyê, li wê çolê. Yanî tirs nedikete dilê we de? Na tirs berê nediket dilê me de. Me nanê sêdê lê dixist, em çûn malên ereba dûrî me bûn, me nan roja dilê me bijiya nanê tenûrê me nanê tenûrê lê dixist. Me şîrê xwe li mekînê dixist. Me dikir rûn, me dikila, me li meşkê dixist. Wexta we nan sêlê dida yanî nan te xwe li wir elimand yan jî te got dayikê ereb we bi hevdû re ev nan çê dikir? Na li cem mala xezûrê xwe ez elimîm. Te xwe elimand. Em min xwe elimand. Emrê te çiqas bû? Emrê min 18 sal bû. 18 sal bû. Zarokê te çend bûn? Zarokê min wê çaxê tune bûn, nih mehanî bûn. Wekî dîtirên ha ji xeynî nan û ji xwe nanê sêlê jî digotin nîvişk deynane ser yan jî rûn. Xwarina we tenê ev bû yan jî xwarin çi bû hingî wê demê? Xwarin ji beled tanîn, becan tanîn, patat tanîn, goşt tanîn. Yanî ji beled jî xwarin tanîn. Wek tu li vir tu çi çê dikir me li vir me li beriyê jî ev xwarin çê dikirin. Sarê me çûn beleda xwarin û xirac mar tanîn her sibe. Û li her careke hûn diçûn hûn çiqasî diman? Em sê meha diman. Sê meha. Sê meha adar. Cana em meha sibatê diçûn. Heya eyarê, dawiya eyarê, hizêranê em digiyan vir. Wextê deraset hatin vir. Ew dibêjin çît li dora konê we bûn yan jî çi bûn? Çît. Ew çît ji çi çêdibûn ew çîtê we? Darik bû. Dar bû. Hinekan neqişandin jî. E neqişandin bûn, darê neqişandî bûn. Dora konê me bû. Me dikir di qit'a, qit'ak zilan bin de bûn, qit'a din pîrek bûn. Niha di roja me ya îro de car dî wî karî eyn wî karî ez bêjim tu dikê û pezê we jî heye. Hûn peza hê xwedî dikin yan jî hûn dibêjin wela êdî bes e. Na em hîn vî karî dikin. Em vî pezî dikin pez. Karê pez. Yani ha hûn di gund de hûn vî pezî xwedî dikin, car dî hûn şîrê xwe jê didoşin. E. Niha civata me ya îro di gund de. Te behsa civata ku nakir. Te got êvaran çûn civat jî. Hem me karê xwe yê sibeha jî me bi hevdû re yanî me hazirtî jê re dikir. Niha civata me yê roja îro tê û dayikê di gund de. Civatê we çawa ne? Civatê berê xweştir bûn. Ana kes nare civata. Civatê berê ana saetkê esr em derdikevin civata jê û pê min dernakevin. Li mala xwe ne mêvarî. Civatê berê xweş bû. Ew civatê berê niha gelo em ê çawa wa civatê berê vegerênin? Walla em venagerin civatê berê. Destê me de em karin vegerênin. Erê destê me de bes ana nema wek berê. Yanî sê dayîk çar dayîk. Em va şeş heb di hundir de ne. Sê bûk in û sê qîzê min in. Maşallah. Yê bi Xwedê ken û ez li hal im ew li hal im wilo. Sê bûk in û sê keçik in. Maşallah ji Xwedê re. Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te. Min çav te kir ji xwe min got qey ji binî ne zewiciye jî. Ev qa kar te kiriye. Min kar gelek kiriye. Û te ev qa destkeftî jî bi dest xistine. Maşallah yanî Xwedê Teala emrekî dirêj jî bidê te. Bavê Lîda zanibê min çi kar kir, min çi xwarin çê dikir, min goştê berxa çê dikir, min dikir merge, min dikir birinc. Bavê Lîna heyana dibêje va li vir dibê wela tehma xwarina yê ji bin zimanê min a. Ê ka me bielmê wê xwarinê min çawa çêkin? Xwedê goştê kar bû layekê apê min wê çaxê di hepsê de bû. Goşt karek min şer jê kir û birinc û birxul min çê kir êvarî derket em rojî bûn min wan ezimand me ban wî jî kir. Heyana dibê wela hîn tema wê xwarina wan ji bin zimanê min ser dara çê dikir. Min ser darka çê dikir. Heyana jî ez ser dirga çê dikim firabîna xwe. Heya me qalî ez tifkan val hewşê ez beroşa xwe zeytê datînim ser dirgê xwe dixim hundirê de ez ji xwe re diqelînim patata me qalî xwe. Yanî wextê îro gaz jî zor zehmet Na ê min na. Gazê jî min nabînin yanî. Na yanî gaza min heye papora min heye bes ser tifkê xweştir. Hin dibêjin em ji tifka aciz in. Bil'ekis tê agirê xwe dibin xwe ji agirê xazê bêtir dişixulin. Em bi rastî jî niha wexta te behsa kon kir sê meha hûn li wir diman. Pirsa me yî ku em dîsa dest pirseke xwe yî dî bikin herina. Wî dema wextê hûn çûne kona. Cilê we çawa we cil çi li xwe dikirin? Me cilê xwe wekê ana li xwe dikirin. Cilê we jî wekê ana kiras bûn. Pîrekê me kêm. Jin, jin. Jin, jin. Kar kiriyem jin in. Erê rê jin hîn kêm ez bê qey kiras û xeftan li xwe dikirin. Kirasê ana gelabiya ana bû jinê me. Te got wexta êrî jî dihat gur êrîşî pez jî dikir êvara û neçûne alî wan ankê karê we başqa bû ê zilama başqa bû. Karê me başqa bû ê zilama ji me re av dikişandin sarî cêb terektora çûn ser bîrê ereba dadigirtin tanîn. Ê me me didot karê me ev bû. Wexta şîr û panîrê we dibirin çavê we jî riya wa bû wexta dibirin çi ji we re bixwer tanê? Xwedê ji me re tanî. Çi tanî? Hema tu bê çi tanî? Em hinekî herine wê demê. Xwedê mesela tu Bêhtirî xwe dane we ji xwe re dibirin? Na ma me me dibir seyare a me bû me dibir. Hûn jî pê re diçûn? Na na a tiyê min bû seyare wî dibir. Erê dibêjin divê tiştê ku bi destê xwe yekî afirandî, meyandî û qetandî, çavê yekî lê kayê çi jê kêr ênin, ew pere dikirine destê we de yan jî. Dikirin destê xezûrê min. Destê xezûr de. Yanî malî ne destê jinê de bû. Na malî berê destê zilama de bû. Destê zilama de bû. Niha di roja me ya îro de malî ketiye destê me, neketiye destê me? Ê me ana malî destê jinê de ye. Destê jinê de. Her bijî ji we re. Sağ ol. Yanî me malî piştî wê qa kedê me malî girt. Malî jî ketiye destê me. Berê wilo yî. Niha di roja îro de tu zarokê xwe di vî gundî de te got dema berê xweştir bû. Gelo ew zor zehmetiyê di roja îro de çi ne? Em karin bi hevdû re çi bikin heta em hinekî ji keviyê wan roja vegerînin. Ne tenê karê ku me kirî. Weke fîzîkî ya me yê ku hingî Em dibêjin xweştir bû. Fîzîkî jî em teebîn. Bes li gorî aramiya ku niha îro em tê de jiyan dikin jî em hê jî gelek jê ne razî ne. Eceben ji çi tê ev nakê? Ji teknîkê tê, ji tevlîheviyê ku em pê re jiyan dikin tê, ji çi tê ev nakê? Dikare hinekî bêne Ji vê tevliheviya ana ku em pê re jiyan dikin ev çîka ji wilo tê. Ev weteyê zehmet di me re derbas dibe. Belê. Û car dî elhemdulillah em dibêjin tim. Gelek spas. Bixwazê di dawiyê de ev karê ku te kirî, kesê ku li me jî temaşe dikin, tu ji bo dayikê me ku ew karê ku eynî te kirî wa jî kiriye û tu ji bo wa dayika, ji bo her kesê ku li me temaşevana ê ku li me temaşe dikin tu ji bo wa çi dibêjî? Silavê xwe jî ji Xwedê silavê min ji gişa re ye. Û ev karê berê xweştir bû jê ana û zemanê berê gelkî xweştir bû jê ana. Ne rûn hebû ne zeyt hebû rûnê erebî bû. Û silavê xwe ji gişa re dişînim û ji van şervanê xwe ser dişînim. Gelek spas. Silavê me jî ji hemî şervanê me ku îro rûmeta me diparêzin û em bi tenê nehiştina û em jî li benda azadiyê ne ku em bi hevdû re li her cihê em azad bikin. Em ji dayikê şehîd ar dişînin. Gelek spas. Em ji van şervanê ser van ya van çol ar dişînin. Û gijî zarê me ne û gijî mitî me. Û em jî li pişta wan e. Em jî li pişta wan. Destê şervan e. Sax be. Timî li jor hildaye û tifingê wa qelûsê wa jî her cihî rezgar dikin. Em dua jî ji wan dikin em gizarê me ron. Gelek spas. Ji do em sibê radibin em dua dikin heyam radikevin bê. Înşallah serkeftin jî heriya şervanê me ya û em jî li pişta şervanê xwe ne em bêjin te her hebê malî ava. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî îro me gera xwe li vî gundê me bi dawî kir û hem me dayikê xwe jî dîtin. Dayikê me jî tiştê ku ayîne ser ziman keda ku di vî gundî de dane keda ku derveyî vî gundî bi dest xistine Di vî gundî de ji me re parve kirin. Em jî dibêjine temaşevan e heta vê kêliyê jî hûn bi me re man. Em jî dibêjine we em spasiya we dikin. Heta heftiyeke dî li benda me bin niha jî bi xatirê we.